Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Navenda Teşkîlata Hizba Demokrat de hatiye. Navendên tepeserkare Komara Îslamî li Kurdistanê de li heyama çend heftiyên derbasbûyî de pêleke nû a girtina çalakên medenî, çandî û xelkê sivîl dest pê kirine û li navendên ewlehî de bo hejmareke zav ji wan girtiyan re perwendê ewlehî çêkirine ku bê dadgehên rejîmê de siza bi ser wan de hatiye sepandin û pareke din jî ji bendê ne ku sizayê diyarîkirî yê navendên ewlehiyê rejîmê bi ser wan de bête sepandin. Dezgehên ewlehiyên rejîmê li heyama sala derbasbûyî de 1235 kes li Îranê de bi tometa dijatî digel rejîmê destbiser kirine û 630 kes ji wan Kurd bûne. Ew dehan Kurdane ku parek ji wan xebatkarê medenî, civakî, jîngeparêzî û çalakên varê zimanê Kurdî bûne, tohmeta têkdana ewlehiya welat xistine stûyê wan û bi vî hêcetê rapêçane heps û girtîgehan. Li pêla herî nû ya girtin û guvaşa bo ser xurtên Kurd, dehan kes bi sûcê liberkirina kincên Kurdî bo navendên ewlehî hatine gazîkirin ku ewa jî hemû nîşana tirsa rejîmê li tevgera siyasî ya netewî ya gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ye. Di pareke din ya daxuyaniya navenda teşkîlat de hatiye, rejîm bi xeyala xwe û bi wan guvaş û gefan dixwaze pêşiya xebata siyasî ya Kurd bigire. Ew jî di demekê de ye ku rejîm li nava qopiya mirinê de bat bûye û şiyana xwe xelaskirinê nemaye. Di dirêjeya daxuyaniyê de hatiye, rejîm li 46 salên desthilata xwe de bi tepeserî û dijminatiya digel xelkê Kurdistanê de xwe ceribandin û bi heçî çekekî û siyaseta kuştare ku cih da tepeseriya xebat û tevgera rizgarîxwazaniya Kurdistanê daye, ji bilî evê ku kerb û kîna gelê Kurd zêde kiriye û îrada nasnamexwaziyê zêde kiriye, ti berhemek bo rejîmê çinebûye. Lewra Navenda Teşkîlata Hizba Demokrat bi bawerî û îman e ku bi xebat û berxwedana berheqê xelkê Kurdistanê heye û erxayîn e ku îrada gelê Kurd dê bi ser vê rejîmê de serkeve. Van givaş û girtina xelkê jî bi nîşana zelûlî û damayiya rejîmê dizane. Sizaya bidarvekirina Pexşan Ezîzî li Dîwana Bilind a Rejîmê hate erêkirin. Pexşan Ezîzî girtiya siyasî ya Kurd ku ji aliyê Dadgeha Rejîma Îranê ve sizaya bidarvekirinê bi ser de hatibû sepandin, ji aliyê Dadgeha Rejîma Bilind a Rejîmê ve ev sizaya sepandî hate erêkirin. Dîwana Bilind a Rejîma Îranê li roja Çarşemî 19 Befranbarê sizaya bidarvekirina Pexşan Ezîzî girtiya siyasî ya Kurd erê kir. Pêştir Pexşan Ezîzî ku ji aliyê lêpirsyarê taya 5 a Dadgeha Ewlehiya rejîmê li girtîgeha Evînê de tometa bexî bi rêya endametî li grûpên dijberê rejîmê bi ser Pexşan Ezîzî de sepandibû. Li taya 26 a Dadgeha Înqilaba rejîmê li bajarê Tehranê de sizaya bidarvekirinê bi ser de hatiye sepandin. Parêzerê Pexşan Ezîzî yê bi navê Emîr Reîsiyan tevî piştrastkirina biryara Dadgeha Bilind a rejîmê ragihand ku me piştî biryara Dadgeha Înqilaba Bajarê Tehranê dosyeya Pexşan Ezîzî bo pêdeçonê bo Dadgeha Bilind a rejîmê şand. Lê tevî hemû pirsgirêk û kêmîneyên belgeyan taya 39 a Dadgeha Bilind a rejîmê sizaya bidarvekirinê erê kir. Pexşan Ezîzî li 13 gelawêja 1402 a rojî li şehreka Xerraziya bajarê Tehranê de ji aliyê hêzên hovên îtlaata rejîmê ve hate binçavkirin û piştî îşkencekirin û lêpirsînan bo benda 209 a girtîgeha Evînê û pişt re bo benda jinana vê girtîgeha rejîmê hate veguhastin. Eniya Yekgirtiya Kurd gazîkirina welatiyên Kurd bo navendên ewlehî şermezar dike. Eniya Yekgirtiya Kurd bi belavkirina daxuyaniyekê gazîkirina welatiyên Kurd yên beşdar li rêwresmeke dawetê de li bajarê Pîranşehrê mehkûm kir. Peyama Eniya Yekgirtiya Kurd di vê derheqê de wiha ye. Li daweteke bajarê Xanê girêdayî bi parêzgeha Urmiyê ku bi rê ve çû, bi hegera liberkirina cilûbergên xakî yên Kurdî û govend û şahiyê, navendên ewlehiyên rejîmê hejmarek welatî li ser daxwaza polîsê Fetah gazî kirine dadgehê. Roja sêşemê 11 meha Befranbara 1403an aliyê kêm 59 welatiyên Pîranşehrê û akinciyên cihên din yên parêzgeha Urmiyê bi sûcê liberkirina cilûbergên Kurdî û girtina govend û dîlanê li bajarê Xanê bo navendên ewlehiyê gazî kirine û gotine wan ku divê li heyama pênc rojan de xwe bi çiqa yek a lêpirsîna dadgeha Xanê bidin nasandin. Eniya Yekgirtiya Kurd bi tundî wan cure reftar û kiryarên neyasayî mehkûm dike û daxwazê dike ku hurmeta çand û adetê xelkê vê parêzgehê û xelkê Kurdistanê bi giştî bigirin. Eniya Yekgirtiya Kurd, 19 Befranbara 1403 an a rojî.